وک هون زانن وک شانده باکوری کردستانی شانده جنان یا هدفی ایرو مدست به خبات خومشان لیوی داره لگل دست پیکیده هن سروکا پارلمان مزیارت کرد هن جی دکتر ویان و گلک رخصتی جنان دن امی زیارت بکن آرمانجی شاندام اوه هون زانن همری باشوری کردستانی داگرکریه که جیلا دولتا ترکیه و جالیه کی و جی امبارگوک لسر مخموری دیمشاندن افزیده پنجی روزه جالی دن و جی همبری دست کفتین گلین کرد دبن ایریشه هری مزنده ام وک جنن باکوری کردستانی دخوازن هن بال بکشینن لهمبری داگرکریه دولتا ترکیه جالی دن و جی ریبازن چارەسەری ام بدنی قاش کرن دەستکەفتین گەلی کورد di tevayî di nav talûkekê de ne tenê başûrê Kurdistanê dagirkeriyek de meşandin heman dem gef li Rojavayê Kurdistanê tê xwandin ji alekî ve şengalê her roj destkeftên gelê Kurd têne nîqaş kirin em wek gelê Kurd li hemberî dagirkeriyê jî li hemberî ev siyaseta ku dixwaze destkeftên gelê Kurd tune bike em tekoşînekê dimeşînin hûn zanin Bakurê Kurdistanê îro em berxudanekê ji bo azadiyê dimeşînin em tekoşînekê ji bo azadî û ji bo demokratîk bûnê em dimeşînin di hilbijartina Sûyekê Adarê de bi serkeftineke mezin me şaredarî xwe şarûvanî xwe kirbûne dest lê em dibînin di nozdê tebexê de bi êrişeke dewleta îttifaqa AK Parti û MHP li hemberî şaredariyên me qayîm hatin avîtin li Mêrdînê, li Amedê, li Wanê ku îro em wek gelê Kurd li hemberî van êrişa, li hemberî van qayîma em nebin yek hêz, nebin yek dengek wê êrîş wê de hazê de tirçê bibin ku îro em li hemberî tehdîtê li ser Rojava nebin yek hêz wê de hazê de tirxeterî bimeşe hûn dibînin dewleta Tirkiye roj bi roj dagirkeriya xwe li ser axa Başûrê Kurdistanê zêdetir dike ji bo ku îro em li Başûrê Kurdistanê jî li Rojavayê Kurdistanê jî li Bakurê Kurdistanê de jî em yekîtiyeke xwe bidin avakirin li hemberî siyaseta tunekirina li hemberî îrada gelê Kurd em bibin yek rih pêwîst e îro em tifaqa xwe çêkin em yekîtiyeke xwe bidin avakirin ji bo ku em di pêşengtiya jinê de dest bi xebata yekîtiya jinan bidin meşandin me ev xebatayê dest pê kirin em ê hevdîtinên xwe jî berdewam bikin banga me jî ji gelê me Başûrê Kurdistanê re ew e li hemberî dagirkeriya dewleta Tirkiye bêdeng nemîne bêdengî erêkirina hemî êrişa ye ku îro em ji dagirkeriya Başûrê Kurdistanê re erê bikin wê sibê hemî destkeftên gelê Kurd di tehlikê de bin çawa di berxudana Kobanê de pêşmerge bi awayekî hêzeke germayî hatin pêşwazî kirin gerek e îro em vî rihî li hemberî dagirkeriya Tirkiye jî nîşan bidin Kurdistan yek e belkî dijminê gelê Kurd sînor kir bi navbera me navbera axa me li îro dixwazin di mejê me de jî sînora bidin çêkirin em li hemberî van sînora bibin yek hêz yek qewet yek tekoşîn îro birîna Kurdistanê yek e êşa Kurdistanê yek e ernîgariya Kurdistanê yek e dilê gelê Kurd li Kurdistanê çi êşeke başûr be gerek e dilê Bakur lê bide îro ku Bakur li Rojava berde gerek e li Rojhilat jî lê bide ji bo wê gerek em tev ji bo yekîtiya gelê Kurd tekoşîna xwe mestir bikin em şande HDP hatine ne ser navê Partiyên Kurdistanê em ser navê HDP hatine İttifaqa AK Parti MHP li hemberî destkeftên gelê Kurd e ferqa me û CHP gelekî heye çi ye fark navbera xitaba û CHP niha ev pirsa we esas bersiveke ku ferqekê dixwaze bixe navbera gelê Kurd em gelê Kurdiyekin stratejiya me yeke me fikrekî hevbeş daye holê stratejiya me ji bo tekoşîneke hevbeş em ê tekoşîna xwe berdewam bikin belê
Persive ne babam dikkatini. Danıştandın mı? Berde oturan. Çarşava tekili Jinan dene, beli. Kaysi azad kırdığını valla Salahaddin Demirtaş mesela. Jiber ku beri hükmek liser Selahattin Demirtaş bu. Dadgahı serbest berdanavi xwastiye lejber ku cizale hat bu birin he azat nebiye emi bidarın yek saniye ber saniye ki Selahattin Demirtaş'ı hami girtici beni azat kırın.